Gelo ki dixwaze şingal bikeve destê Tirkiyê de. PKK yan PKK. Artêşa Tirkiye amadekariya êrişekê li ser Şengalê dike. Rêxistina PKK jî dibêje eger Tirkiye vê êrişî pêk bîne em ê di kurahiya Tirkiye de êrişan bikin. Tê pêşbînîkirin artêşa Tirkiye gefên xwe yên derbara êrişa ser PKK li Şengalê bike rastî û li demekê nêz wê êrişê li dijî rêxistina PKK dest pê bike. Di serdana Mustafa Kazimî Serokwezîrê Îraqa Federal ji bo Tirkiyeyê Tirkiye ev yek eşkere bi Kazimî re gotiye. Hemdem jî re gotiye ku ew bi tu awayê rê nadin Şengal bibe qendîla duyemîn. Li gor agahiyên pêgeha Darka Mazî, artêşa Tirkiye bi balafirên keşfê evdema çend rojane taqîba navçeyê bi taybet dewrûbera Şengalê dikin. Balafirên keşfa rêya navçeya Mehmûdiyê ji bo Şengalê û Sunûnê kiriye û ev yek îşareteke zelal e ji bo nêzîkbûna vê êrişê. Ji ber ku ev tevgerên artêşa Tirkiye rasterast paş gefên Erdoganiyên heftiya raborî dest pê kirine dema ragihandî. Em ê şevek ji şevan li Şengalê xweya bibin. Her kes me baş naz dike û dizane em dikarin vê yekê pêk bînin. Rêxistina PKK ji bo vê êrişî çi dibêje? Gelo rast Şengal wê bi derdê Efrînê serê kahnî û girêspî biçe, rêxistina PKK di dîroka xebata xwe ya çekdarî da taybet paş ve gerîna Öcalan ji bo Tirkiye li 15 Şubat'a 1999 rasterast ketiye jêr xizmeta Tirkiye û dev ji armancên xwe yên Netewî û Kurdistana azad berda. Êdî xebata wê ji bo demokratîkkirina Tirkiye û biratiya gelan dest pê kir. Ji vê demê ve ev rêxistin her çî navçeyê tê da cih girtî Tirk keşî wê derê kirine. Rojava Kurdistanê mînakeke herî zelal e. Kanê bi tu awayî di navbera çend rojan de Efrîn pişra serê Kaniyê û girê spîdane destê Tirkiyê. Li derbara êreşa çaverekirî ya Tirkiye Komîta Têkiliyên Rêxistina PKK dibêje eger ew êrîş pêk hat PKK wê bersiva Erdogan li nava Tirkiyê bide. Rêxistina PKK her tim gelê Kurd bi vê yekê dixapîne û tevgera wê li dijî Tirkiyeyê. Lêbelê piştî ku di şerê xendekan de sala 2015 Bakurê Kurdistanê wêran kirî, piştre Rojava Kurdistanê radest kirî, ew hatiye Başûrê Kurdistanê û bi hemû hêza xwe li dijî rêveberî û statuya Başûrê Kurdistanê derketiye. Êrişên dawiya sala raborî yên ser pêşmergeyên Kurdistanê teqandina boriya petrolê û terorkirina berpirsên ewlehiya Herêma Başûr mînakên herî zîndîne ji bo vê dijatiya PKK. Zêdebarî hencet dane destê Tirkiye ji bo êrişa Tirkiye ya xizîrana sala raborî bi navê Pencebaz û Pencepaleng ku tê da pitirê pêncî gundên Başûr bi taybet li Sinûrê parêzgehiya doyekê hatin çolkirin û leşkerê Tirkiye bi kurahiya 18 kilometran pêşî Başûr kirî. Baş vê yekê bi destveberdana pitirê pêncî gundan û radestkirina çiyayê herî stratejîk bi navê heftanînê gişîna PKK êrişî Tirkiye bike, sloganên xwe yên mezin bike pratik û leşkerê Tirkiye wekî çawa di çapemeniya xwe da şikandî li ser erdê û bi awayekî pratik jî bişkêne. Bereva jî wê êrişî pêşmerge û saziyên hikûmî yên Herêma Başûrê Kurdistanê kirin. Gelo PDK'ye rêkê ji bo artêşa Tirkiye xweş dike yan jî PKK. Hikûmeta Başûrê Kurdistanê ji ber her du armancên serekê li derbara Şengalê peymanekê bi hikûmeta Bexdayê re îmza kir. Armanc evin. Xala yekem, avadankirina Şengalê û vegerîna awareyên êzdî ku hêjan di kampan de jiyaneke pir bêêj derbas dikin. Xala duyemîn, derketina çekdarên PKK ji Şengalê ji bo ku çi hêncet ji bo artêşa Tirkiye nemîne êrişî Şengalê bike. Lêbelê ji ber ku ev peyman ne di berjewandiya PKK de rêxistin bi hemû hêza xwe li dijî peymanê derket. Medya xwe bi awayekî qirêj li dijî hikûmeta Başûr elektar kir. Êzdiyên Şengalê xapandin. Ew tenê bo dema 24 salan Şengalê derketin û pişra cilên hecda şeعبî li xwe kirin û vegerîn baregihên xwe. Ya rast mabesta PKK ji dijatiya peymana Şengalê bi vê wat heyetî. Xala yekemîn, PKK ji Şengalê dernakeve, ji ber ku ew vegerîna pêşmerge qebûl nake. Lêbelê qebûl dike Şengal di destê hecda şeعبî de be û askerên Tirk bikevin tê de. Xala duyemîn, PKK dixwaze hêncetekê bide destê Erdogan û êrişî Şengalê bike. PKK dibêje heger êriş pêk hat em ê şer bibin di kurahiya Tirkiye de. Lêbelê herkes dizane ev direweke bişaxe. Ji ber ku wexta Erdogan gefa êrişa ser Efrînê kirî, Murat Karayılan yek ji rêveberiyên PKK got. Ger Tirkiye êrişê bike, em ê bajêrên Tirkiye bişewitînin. Em ê şer bibin nava metropolên Tirkiye'de. Ger şerefa Erdogan hebe evê were. Lêbelê dawiyê Efrîn û pişra bajêrên din yên Rojavayê welat di nava çend rojan da dane destê Tirkiye. Lawma tê pêşbînîkirin wê Şengalê jî di navbera çend saetan da bidin destê Tirkiye û dîsa ezman ji piyan dirêjtir derkevin û ser çapemenî û behs li lehengiya xwe ya saxte bikin. Gelo qey şeref li cem PKK çi ye? Belê, em ê bi çavê serê xwe bibînin ku PKK nikare yek gulle jî li Stenbol û Enqereyê biteqîne.
Lawma pedeke û rêveberiya başûr heme hewlekê ji bo rêgirtinê li pêkhatina êrişa ser Şengalê dikin. Lê belê pekekê sûnd xwariye ji Şengalê dernekeve û li ber wan hewlên pedekê bi dij derkeve. Bi gotinekê din pekekê sûnd xwariye Şengalê bi derdê Efrîn û Serê Kahiniyê bibe. Pekekê bi tu awayê rojevê diguherîne. Jêrbijêr Tirkiye kêşî Şengalê dike û eşkere ji pedekê re dixwaze. Dev ji sîxuriyê ji bo Tirkiye berde. Digel gefên Tirkiye yên nêzîbûna operasyona ser Şengalê, Cemîl Bayek hevserokê Konseya Rêvebir ya keçekê roja înê 29/1/2021 li Sêr TV'yê derket û bang li pedekê kir û dev ji sîxuriya xwe ji bo Tirkiye berde. Bayık go, tu pirsgirêkeke me li gel statûya Başûrê Kurdistanê û pêşmergehan nîne. Em wan qebûl dikin. Pirsa li vir ser hildide ev e. Gelo PKK li çi demekê hebûna pêşmergehan qebûl kiriye. Heya ku ji nû ve qebûl bikin. Dev ji cinayetên rêxistina PKK yên serdema bi zeva rizgarîxwaziyê di derheq pêşmergeyan da berde. Em ê tenê behsê sala raborî bikin. Kanê PKK çend caran bi terzê terorîstan êrişî pêşmergan kir û li Çemankî, Kahnimasî û Sihêla şehîd xistin. Ji xwe Maqay Aldar Xelîl bi talimatên Qendîlê û şexsê Cemîl Bayek beriya çend rojan pêşmergeyên roj bi çete bi nav nekiribûn, ya rast PKK her tim hewl dide şaşîtî û sîxuriya xwe ya ji bo Tirkiye, Îranê û Sûriyê bike kincek li ber pedekê û rêveberiya başûr. Hekerna Cemîl Bayek û tevahiya rêveberên PKK ji her kesê baştir dizanin ku heger ew ji Şengalê dernekevin êrişî wê werekirin. Ew jî her kesê baştir dizanin ku PKK hewl dide rêyê li vê êrişî bigire. Lawma Cemîl Bayek ji bo ku vê plana rêxistinê bipaçine hatiye û bang li PKK kiriye û dev ji sîxurtiyê ji bo Tirkiye berde. PKK baş zane ku têkiliyên wê bi Tirkiye û Îranê û Sûriye ra casusî û ajanî ye. Lawma wê tir jî têkiliyên her aliyekî bi wan dewletan re heye. Ew difikire ku her aliyekî têkilî çêkirin ew sîxuriyê dike. Cemîl Bayek jî têkiliyên rêveberiya Başûrê Kurdistanê bi dewleta Tirkiye ra bi ajanî dibîne. Ew fêm nake ku çi cûrên têkiliyan hene. Yên rêveberiya Başûr jî li ser bangeha aborî û bazirganiyê bi Tirkiye ra hatiye avakirin. Ji xwe mezintirîn deriyê Sînoriyê bazirganiyê li Iraqê û li Başûrê Kurdistanê ye. Em ê bîra Cemîl Bayek û rêhevalên wî yên keçekê li gotina rêveberê wan Anku Apo bînin. Wexta li 15 Şubat'a sala 1999 dema ku hatiye desteserkirin û vegerandin ji bo Tirkiye çi gotibû. Maqay Apo ne gotibû ez ji bo xizmeta Tirkiye amade me. Maqay ne gotibû dayika min jî Tirk e û ez ji Tirkiye ra hez dikim. Belê Apê Cemîl ji xwe gotibû ez ê rêxistina PKK ji bo xizmeta Tirkiyeyekî demokratîk erkdar bikim. Lê dawiyê em ji Apê Cemîl ra dibêjin. Ew kincê geniyê Apo bi navê Biratiya Gelan li ber xwe û hemû grupa Enqerê kirî, ew kincên ku têda Kurd wekî koleyên ser dema Roma kevin tên dîtin nikarin li ber partiyekê wekî PKK bikin. Gel êdî hişyar ew. Dizane Biratiya Gelan jî ji bo Kurdan ji bilî koletiyê tut tiştekî din li pey xwe naîne.